Bi şev û rû meleyke bi Xwedê re dibên çi? Pîroz e, pîroz e, pîroz. Şev û rû. Û em bibînin duxê Yesû doke û ele fikra ku bi menzarê meleyko bibînê di Eşe'ya de ser çavê xwe digirtin. Nikonîn mecdî Xwedê û huzûrî Xwedê bînin. Hûn zonin corê wehîd meleyke şo bîn ino Xwedê bi çavo dîn çi wext bî? Mîladê Mesîh de bî. Wê çanî dibê cind mîne seme ne zîle. Do ketin ne manê min û te bo, do ketin em kê herin Xwedê bibînin. Me mê dikir govî dinî û me digo. Qeyser û Melêk Çi qerarat sekinîne û derdixin û zexeyrî. Em dibînin hinek bi pero heyrî, hinek bi ticaretî, hinek bi berxwe. Yesû el-Mesîh, Melik el-Milûk, melaîke lê heyrî bîn û pê şov bîn û hez dikirin û însan jî gî mijûl bîn. Min xwe re we got, ev we re we dibim. Hirok Yesû el-Mesîh di vê zemanî de got, Ez û tu va mijûlî bîn bi çi? Qisûr av kin, qisûr av kin, şûrik giran e. Em dibînin xelk gî mijûl bîn bi tişto, wek noka xelk gî mijûl e bi îdo û hediyê û kê bela kin û bela nekin û nizam çi. Feqet noxirik dewêr Melik el Milûk istiqbal kir. Mizwe Yesû istiqbal kir. Berxo û bizino çêlo û meloyke şobîn paşê jî van gotin. Ji xwe sob min giran bî min got Yesû milo ge ez wê zemanî de heva min xwe di erdê kir. Melik el Milûk ezman hêşt do ket ser erdê kê bi me re bimeşe me hawjê tune bî. Rûyê hirû bi pir tişta şa dibin bes bi şexsê Yesû şa nabin. Wê ji te em em manzar no dî nanin vir. Îd mîlad ne ê Papa Noel e, Îd mîlad ne ê hedaya ye, Îd mîlad ne ê e kincin bo bikirim û ecer bikim. No no Îd el mîlad Yesû el Mesîh Allah ma'na ezman hêj û do ke ser erdê heva e'zem îhtîfalê ge e pê şa bibin. Meloîke şa bîn û wê şabînekê xwe nedan kesî. Ez û tu vo we şon in, hazir in Allah ma'na. Di Filîpî de dibe çi? Evna gî eyetin e'lan dikin çû gî însan û çû da ke ser erdê. Her sal me ser rimûzê den dikir ew hev şexsiya û hev şexsiya bes i sal ez naxwazim ji vê mehwarî derim. Ez ji Yesû el-Mesîh netêm der. Di Filîpî de dide dibe çi? Dide 6. İz ennehu wehuwe el-kain fî hey'et Allah dibe lem yu'teber musawatehu lillah xulse ew xenîme yetemesseke bîhî bel exla nefsehu yanê ji wê tiştî da ke muttexîzen sûret ebd saîren şebîh el-beşer yanê bi qerarê xwe da ke lano eslen destpêkê do bi kê re dimeşî bi Adem re xwest bi me re bimeşî tu kanê vê re bê tewatî çi ez tu vo kî ne ke em vê re we bibê xwestekê gênde bî lemme caa mil'ez zemen xwest doyê qerar ji wî da bî hew doyê xwest were me bibîne kane musawiyen lillah fil-cewher yanê cewherî wî û Xwedê bi duxê meleyîko secde kir li ezmê re digot pîroz e pîroz e pîroz e duxê Yesû do ke erdê dîsa meleyîke hatin û duxê çi ezmên ba'dî qiyamê meleyîko vê re got hûn çi dinerin çi êwarê dîsa meleyîke hatin xelos çi cem e orta xemke şîn do pêrzînê ji wî re bikin üf tiştî fikrê te ba'dî fikrê te aqlî te mêjî te em kê çû istiwab kin vê tiştî kî çû musawiyen lillah fi cewher wê cewhero hişt ku mila herm bi însan her çi til hezkirin e wê îştê Allah ma ez do ketim manê çi e hatim bi te re bibim ew noş te hez dikim min meleyîke û ezman hêştin e do ketim manê min û te re Allah ma'na Xwedê bi te re ye duxê te qebîl kê duxê tu vê re bimeşe pêxemberek din nikonê bi te re bibe ev te re zeîmkî din nikonê bi te re bibe ez bi te re mesûlkî din Xwedonê me nikonin em bi me re bibin em bi te re Xwedonê me bîr me re dêk bo kê te te çe dikin ser kê kê tişta xelos min dibê yarim here Xwedê bi te em waqe de Xwedê dixwaze bi me re be eger em wî îstiqbal kin.